Li spêdeha roja pênçşembê di operasyoneka berfireh bi pişikdariya hemû layenên Kurdî û piştevaniya hêrişên asmaniyên hevpeymanan bi rêberatiya Amerîka prosa azadkirina bajarê Şingalê dest pê kir. Hêzên Kurdan li demekî kurt riya serekî li navbera paytextê Dewleta Îslamî ya DAIŞ'ê û bajarê Mûsil yê Bakurê Iraqê kontrol kirin. Wezîrê Derve yê Amerîka John Kerry li demê seredana Tûnisê û li daxuyaniyekê da got, Rojên serdemên DAIŞ'ê berew nemanê diçin û li demê çend rojên bêt, Şingal wê bi duristî bête paqijkirin. Pêşmerge û hêzên hevpeymanî şerê rizgarkirina tevaya bajarê Şingalê dikin û li çend rojên bên bi duristî derûberê bajarê Şingalê wê azad bibe. Pişikdariya hêzên Pêşmergên Kurdistanê û hêzên parastina gel û parastina Şengalê nimûneka yekgirtina hêzên Kurda ye bo bersîngirtina gefên terorîzmê. Peyvdarê Wizareta Berevaniya Amerîka Pentagon giringî da stratîciya hêrişên asmanî yên Amerîka û pesna hêzên Kurda di operasyona azadkirina Şingalê de. Ewa te li çend rojên borî li Şengalê dîtî nimûneke ka dê çi bi serê DAIŞ'ê hêt. Em dibînîn çawa şikestin bi DAIŞ'ê keft û çawa berev dimahiyê diçît. Li ser çiyayê Şingalê Serokê Herêma Kurdistanê peyama azadkirina Şingalê ragihand. Lêre li Şingalê mizgîniya rizgarkirina Şingalê bi gelê Kurdistanê radigihînim. Û bandora rizgarkirina Şingalê li ser azadkirina bajarê Mûsil piştrast kir. Bidûn şek. Bêguman her serkeftinek li her cihekê wê bandoreke mezin bo serkeftinên din bike û azadkirina Şengalê yê bandorekê li ser azadkirina Mûsil bike. Hêrişa sala borî ya DAIŞ'ê bi ser bajarê Şengalê bû egera karesateka mirovaniya ya mezin û tevaya cîhan hejand. Bi sedan hezaran Êzidî rûyê xwe kirine çiyayê Şengalê û qonaxa malwêraniye û koçberiyê dest pê kir. Wêneyên kuştin û birîna Êzidiyan û bazirganî bi jin û keçên Êzidî tirsek di nav Êzidiyan peyda kiriye ku biryara vegeranê bo ser zêdê xwe bi zehmet kiriye. Niha Şingal xweş û jin nikarin dîsa çine Şingal. Ew fermana me dîla radibê. Di hevpeyvîna kanalê televîzyona ABC digel Serokê Amerîka Barack Obama, Serokê rêbaza welatê xwe bo lawazkirin û têkşikandina DAIŞ'ê piştrast kir, lê pê naçit li demekî nizîk bit. Ez wa hizir dikim herêmeka parastinê li demekî nizîk de çênabe, lê lawazbûna DAIŞ'ê berdewam e heta gefên wan nemênin. Li gor şarezaya azadkirina bajarê Şingalê û azadkirina bajarê Holê yê Rojavaya Kurdistanê û qutkirina riya serekî li navbera Reqeya Sûrî û Mûsila Iraqê wê komela çekdarên DAIŞ'ê lawaztir biket û weheye pêngava êkê bit berew nemana Dewleta Îslamî ya DAIŞ'ê. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.